Belê temaşan û bînerên me ez niha li saziya avê û embera me li bajarê Dêrikê. Ev demeke rastî krîza avê û kehrebê derketiye holê li bajarê Dêrikê gelek gotin hene, gelek gazin hene. Em îro dixwazin va gazina nas bikin. Sedemê va gazina nas bikin çima pirsgirêka avê û kehrebê li bajarê Dêrikê daye der. Niha birêz Goran Reşîd ku li ser saziya avê û emberan setkinê li bajarê Dêrikê bi me re amade ye. Birêz Goran heket û keremkî viderê dema te baş be em te gelek spas dikin ev derfete da me. Yani mesleta avê û mesleta kehrebê û mesleta emberan li bajarê Dêrikê çawa ye? Destpêkê em xêrhatina we dikin. Ji bo meseletê em pêrê Pirsgirêk derketin ji bo meseletê mazotê. Hem saetê wa kêm bûn. Berê 8 saet bûn niha bûne 5 saet. Pirsgirêkê vê dawiyê derketin ji bo rewşa avê. Rewşa avê me tensîq kir mudîriya miyah re. Ji ber ku av demê weldê bîra dihat şixulandin yê em pê re ne yek bûn yenî. Me îro tensîq bara kir me Ji bo ev vê mişkilê em vê pirsgirêkê em hel bikin. Şixulandina em pê re ji yekê nîro heya sê û ji çar heya pênc me garantî bêhtir da nîro de taban û ji neh heta 11 ev yê ampera ye. Me me dît no şixulandina ya Yani di van saetê de behsê kirî de wê kehrebe û av hebê. Tamam eynî wê ev tensîq ji bo wê bû. Belê. Wekî dî ji ber Ji ber şixulandina bîra jî zêdetir gereke were şixulandin. Ji ber ku şebeke berfireh e divê av tam tijî bibe. Ji ber jeneratör werin şixulandin bîkûn ew jî av hatiye dagirtin şebeke yanî eynî demê de divê her du bi hev re werin şixulandin. Şeşê sibê tê şixulandin ya avê heyatî saet 10 û ji 12 tê şixulandin heya saet 4. Heya saet sê efwan. Û ji çar tê şûnandin heya heşt. Tamam. Û ji heşt pê de ji heya dozdehê şev gereke werê şoxlandin. Yani bi hev re me tensîq kir nûmweldat û bîrê avê bi hev re were şoxlandin. Ji ber ku her kes avê gelên bajêr rastî jî gelên bajêr bi şikil yamî mirov dikare bêje meşê we hene çalakiyê we hene dixwazin vê meseletê nas bikin. Yani ev krîza wê heta kengê hebe? Krîza qutbûna avê kehrebê. Gereke Niha tam çê bibe inşallah. Bima ino me tensîq kir û me ji milê Mueldata ve û ji milê Daîra Miyah ve me di her du mila de jî me tensîqekî tam baş kiriye yanî. İnşallah ev pirsgirêk namînê. Baş. Yani her kes demê kereba kereba em pê re hat her kes ava xwe bişixulînê gereka avayî tijî bibe û ji ber ku pirsgirêka ava yanî kereba nîzamî nîne kereba am nîne ji ber ku ev pirsgirêk çêbûn derket. Gelek spas ema spas dikin ser çawa. Belê temaşana bînerê me yanî sîstema nuh ya avê û emberan li bajarê Dêrikê bi vî rengî ye. Xwe em duh li saziyan bêje ofîsa kehrebê li kantona Cizîrê jî em wara diketin peywendiyê de tê payîn ku îro di saetên êvarê de kehreba giştî jî li bajarê Dêrikê werê Êdî ev krîza avê û krîza kehrebê ji koka xwe ve were çareserkirin.